Eger carekê yan jî rojekê çûyî Şamê, here Şama kevin. Şam dibêjim, gelek gotinên Kurdan li ser Şamê hene. Şama Şerîf dibêjin, Şam şekir e, welat şirîntir e û gelek tiştê din, gelek stran jî li ser Şamê hatine gotin. Serdana Şama kevin ji bîr nekî. Yanî eger neçî Şama kevin nebînî, hesab bike tu neçûye wî bajarî. Gelek cihên xweş yên Şamê hene bêguman. Şam yanî paytexta Sûrî. Lê ez ê behsa ya kevin bikim. Ji ber ku li Şama kevin gelek cihên ciwan hene. Li wir gelek kar û pîşeyên destan têne kirin. Bi sedên salan li ser destên hostayên şareza hatine parastin ew kar ji nifşekî derbasî nifşekî bûne û parastîne niha. Karê sereke çi ye li wir ku em ê behs bikin? Çêkirina parfûman e, bêhnê yanî. Li Şama kevin çêkirina bêhnên xweş, gulav, parfûm kultûreke kevnar ya wê derê ye. Gelek kes hîn bi alavên kez kevin berê yanî yên kevin bêhnan çêdikin. Dikandarekî bêhnan yên parfûman li dibêje li dikana wî derdora 3000 cureyên parfûm û bêhnên xweş hene bi rehetî dikare yekê ji ya din cuda bike. Yanî parfûmekê bêhn bike dizanê çi parfûm e. Li Şama kevn çêkirina bêhnên xweş, gulav û parfûman kultûreke kevnar e. Li Sûriyeya ku ev duwazdemîn sal e bêhna şer, barûd û kuştinê heye, hostayên şarezayên dirustkirina gulavê dikarin bi lasayîkirin û çavlêkirin markeyên cîhanî ji gulavê bi bihayekî kêm ji xelkê re dirust bikin. Mihemed Mesrî, firoşyarekî gulavê ye li Şama Kevn. Dibêje li firoşgeha wî derdora 3000 corên parfûm û bêhnên xweş hene û bi hêsanî ew dikare wan coran ji hev cuda bike. Hostayetî di vê derê de ye, di zîrektiyê de ye. Ji temenê 15 salî ve ez vê bîvilê rahênan dikim ji bo bêhnê bike. Ew makîneyên mezin li cem me nînin. Ev vêvir û mejiyê me û hostayetiya me heye û hew. Bi sedema krîza darayî û aborî welatiyên Sûrî nikarin parfûm û gulavên marke bikirin. Lewma berê xwe didine gulavên destkar ku heman corê bêhnê ne lê bi nirxekî erzantir ku li gel dahata wan a kêm bigunce. Ji berê ve ez gulavên biyanî dikirim. Li cem me li welat peyda nedibûn. Lê me dikarîbû wan bibînin. Pêkan bû li gorî dahata min bana. Lê niha ev yek gelekî zehmet e. Şûşeyekî gulavê gelekî biha ye û mûçeyê fermanberekî têra şûşeyekî gulavê nake. Li Şama kevn gelek kar û pîşeyên destkar, kevnar û kultûrî hene. Bi sedên salan li ser destên hostayên şareza hatine parastin û ji nifşekî têne veguhestin bo nifşekî din. Yek ji wan Dirustkirina gulavê ye. Xalid Cemîl Mihemed, Rûdaw.